çîrokên herî bedew rêsand bûn û ji me re pêşkêş kirin. Evî ro sê roje di nava xemleke xweşik de tevna ku devaya Kurdistanê dindirê xwe de dihewîne hemû pêk hate rengên xwe avêtine li vê derê hatin pêşkêş kirin dilxweşî û evîndariyeke gelekî mezin li vir hate pêşkêş kirin. Yinku dest pê kirin û dilê me geş kirin û bi bêhna berxwedaniyê da ketin vê qadê em koma yekbejê ve dixwînin ji bo ku em xelatê pêşkêşî wan bikin ji bo wan yek ji wan hevalan dikare derkeve ser bikin. الآن ندعو فرقة أرتسخ الأرمنية لاستلام تكريمها. أي فرقة بالميرا لاستلام تكريمها.